Gava mirov qesta her devereke êzdiyan dike, tiştê herî yekê ku bala mirov dikêşe ew jî zehviya qub û nîşangehên êzdiyan e. Devera Xankê jî yek ji wan deverên êzdiyan e ku bi nav û deng e bi zehviya qub û nîşangeha. Dibêjin 366 qub û nîşangehên êzdiyan li vê deverê ye û bi devera Zêwa Memê Şivan têye navkirin. Her devereke tu her yê cihê pîrozên Êzdiya lê hene. Demê tu nêzîkî wan gundê Êzdiya dibî ji ewan qubên spiyên bilind û nîşangehên xas û çaka diyar in. Devera Xangê jî yek ji wan devera ye yê ku çendîn cihên pîrozên Êzidiya lê heyî. Ji wan ciya jî Zêwa Memê Şivan e ku Êzidiyatiyê di li serdemekî li serdemê Şêxadî Êzidiya heft zêw hebûne. Ewan zêwa niho tenê zêwa Memê Şivan ma borîna zeman de û evan fermanên serî Êzidiya de dihatî ew zêwe an ew cihê pîroz ji nav birine. Dibînî li komelgeha Xankê Quba Şêxmend wa du ciya heyî. Zêdebarî Quba Şêxmend ciyê wê li Zêwa Memê Şivan heye qubeke bilind e. Salane tewafê evan xas û babçaka. Li piştî cejna serê salê yan jî çarşembê, çarşemba serê salê Helkeftên tewafa dest pê dikin û hetanî digehte li heftîgê berî careke dî bibite cejna serê sala Êzidiya. Zêwa Memê Şivan êk ji wan mezargehê herî kevnî Êzidiya ye. Yanî wekî bo ji me re hatî gotin dibêjin berî wextê Şîxadî bû. Ji ber wê kê dibêjin wextê Şîxadî hatî vê deverê minteqê qesta zêwa me mêşivan kiriye û şevekê li vê derê maye. Wî wextî de digotin digot ev xweş mekan e lê li ber dest û piyan e. Wê şevê li vê derê maye û piştî qesta laliş şevekê li Boza maye û qesta lalişa Nûranî kiriye. Ji ber vê yekê jî dibêjine zêwa me mêşivan û mehdera Boza dibêjinê kiçik laliş ber ku qudsiyeta wê çungu Şîxadî Seredana wê derê kiriye. Ji ber wê yekê dibîne Kiçik Lalişî 366 nîşangehê Êzdiya lê hene çunku Êzdiyatî destpêka peydabûnê bi tebîetê ve girê, sirûştê ve girêdayî bû. Xol em bînê dubana dina zêwa Memî Şivan waliye. Zêwa Memî Şivan gundê Mem Şivan e. Gundê Mem Şivan hatiye navkirina ser navê Memî Şivan. Zêwe mana wê 366 nîşange û xas û welî lê hene. Zêwe manayê ew e çeqeltû lê tê de vêxistin, ne çira. Ma êzidiya hene nîşangê bi tinê tinê çaxê fitîla divêxînin pê çira divêxînin. Zêwe lazim çeqeltû bû weke mala şîxadî weke lalişî. Ji li nav êzidiya li Iraqê sê sê çeqeltû hene. Lalişa Nûranî çeqeltû divêxîne û li zêwa Memê Şivan û li Mehdera Boza. Bênevana zêwe. Zêwe yanî mana ew 366 xas û babçakê di ma êzdiya li her sê ciya hene. Ewil ya Şêxmend e, Mem Şivan e, Çawîş e, Bazîd e, Şêx Mehemedî Cindar e. Ew ê hanê şexsekî din e wê zeyniya wê de ya bêjinê Şêxê Zeriya. Ev xasê minteqa Mem Şivan hemî ev in mewcûd. Pitir Mem Şivan alem gelek ewa Mem Şivanê dike dibêje zêwa Memê Şivan bû wextekî. Alem gelek ava wan dike. Û tarîxê jî alem dibêje Şêxmend paşatî li Helebê dikir. Û piştî hingê ev hewêrî no bênê hewêrî. Ev mileteke navê wan hewêrî ye. Hewêrîn herin. Google xaçon nespartin. Teslîm nebûn. Şêxme daxwaza Şîxadê kir gotê ku min vê ez vî miletî bigirim. Ê got gelo xaçonê zem nekirine. Got ez gerim xwe biceribî. No jî alem dibêje camêra gotiya ne ez ilimdar im, bar bike ez ne ilimdar im. Mana heqîqet rastiya Xwedê. Bes tiştê me fam kirî û min bihîstî Şêx Ehmed ço geliyê Hesana çon yê biçwana ka yê biçwana kî dirî. Asê kirin. Xwe kire ziyad dora niho jî bêhnê geliyê Hesana. Eger em bên behsê ayînê Êzdiya bikin, ayînekî girêdaye bi sirûşt ve, ax û av û agir û ba. Êzdî rêzgirtineke mezin li xas û qelenderê xwe digirine. Her komelgeheke an her gundekî berî vê gavê jî tu biçê jî nîşangehê çend xasa lê ne. Bitir ew xase yê girêdayî bi wan ve, bo nimûne ji ber xudana em dibêjine. Em ê têne devera xangê, bo nimûne xanga kevin em ê bêjine. Me Bazîdê Bastemî wê hey, ew xasekî me yî mezin bû. Berî ji welatê Îranê hatiye û xwedênasek bûye û rêbazeke sofiyatê hebûye. Ji ber vê hindê jî ew xase vê gavê wê li komelgeha xangê li gundê Xanga kevin. Her wisa ma bo Qetar Baba jî wê li wêrê hey. û ma şexsê nêva gundê li wêrê hey, me nîşangeha Şêx Emsîwal xangê hey. Ev jî vêga vê haliyen mezarek wê hey, meqbere ye jî. Ev nîşangeha Giwêlê ne û quba Bazîd wa di nav de ye. Her xwedawendek wek xwedawendê remzê sunbilê tiştekî bû. Ji ber vê yekê jî vêga zêwa me mêşivan 366 nîşangeh lê hene weke Mehdera Boza weke Lalişa Nûranî. Lê heger hûn pisyar bikin bêjin ka navê wan çi û çi ne tesewira min geleke bi zehmet e vê mirov nivîsandinê tiştekî bi rêz bikit û çengû 366 gelek in. Me vêga me projek dest pê kir. Me wek lijneke ewqafê ji zêwa me mêşivan re destnîşan kiriye xelkê komelgeha me ne. Her gundekî kesek du tê de eşî êk ji wan kesa me ku em xizmeta wê zêwê bikin. Me wa planek deynayî ew nîşangehê li vê zêwê em nûjen bikin an ku sax bikin. Her dergê bizanin li kê rastê nîşangeha kî xasî ye em nûjen bikin tiştekî jê re diyar bikin. Her ji xelkekî re da bizanin ew nîşangeha herî kir kê derkê. Ev cihê pîroz jî dê bînî li gelek devera wê hene yanî çawa dê bînî quba cihê pîroz ê Şêxmend li Xankê wê heyî, li Şingalê li du ciya wê heyî, li Şêxan wê heyî, dîsa qubeka li tenişt quba Şê Çawîş her dîsa li komelgeha Xankê wekû min amaje pê dayî li ber zêwa Memê Şivan. Diyar dibit ku li serdemekî de belku mirîdên Şêxmend gelek bûne li vê deverê yan jî li vî cî yan jî li wan devera ev ê ev ev nîşange lê hey siwa kanetiya Şêxmend bit ya Sicadîn bit ya Amadîn bit ya her xasekî dî Êzidiya bit li ser wî demî de bûne wekû perestgeh xelkê li rojê cejn û helkeftan Rêwrismên dînî tê de gêrane yan jî êdibêt bo demekî ew xas e, ew çak e, hatiye wê deverê ew rêwrismên dînî yan jî. Dua û duroze nîza nîşanî Êzidiyatiyê kirîne û ew tewafê me jî li ser wê çendê ye ku bîranîna wan xas e ku rojekê seredana wî cî kirî yan jî cihekî pîroz e wekû perestgeh bûye heta nîno jî ew tewaf têne gêran. Li welatê me ev camêre jî zane û alem jî zane. Ew ê koçerat bû. Hemî ekter li tirka bû. Piştî hane vê derê no hewêrî weke miletekî koçerat e. Ji van adgo bêgune xasa û ewa û mezara wan nizanin. Bû tuwafa Şêxmend bavka ev ev bêmete ev alema Xwedê herrigî hingî hat. Hingî alem hat. Bes lewma bêmete miletekî neyî ney tebîî ye. Taliyê me me ezil kir saet şeş me got bes e babo de tu mişkile çê nebin tu xirabî çê nebin wella we bileyî bi wî şêxmendî sê cara ez li nav wê ew ê geriya sotey nesta. Hene qubên, hene nîşangena, hene avayîna vêca gotî gelek carî ferman û nexweşî ser vî miletî de hatine. Gelek carî hatine wêrankirin û xirabkirina. Bijî Êzdiya piştî piştî fermana heca kom bûbûn pê çêbûbûn avayî çêkirine û baştir kirin. Ev qubû nîşanga me'nan ew wextê têne avakirin her babçakekî her xwedêdayekî xwedê kerem vê re kirî wextê çûyî ciyekî lê rûniştî lê bûyî mêvan li ciyê wî nîşangekê lê divêxîne wek wek bîrhatinek. Me'na wê 366 roj salê de ne, 366 nîşangah ne. Ev gi babçak û weliyê Xwedê ne, ewê Xwedê kerem vê re kirî, ewê xelkê ew kerema Rebbil Alemîn gel wî kirî dîtî dest vêje Êzdî çine ziyareta wan qubû nîşangahê bo xatira Xwedê wê keremeta Xwedê bi wî re kirî. Ew Tawafa Memê Şivan her sal li Înya ewilî li Gulana Şerqî tête ew tawafe tête yanî encamdana lewma berê digotin kî roj gulan e ew roj tawafa Memê Şivan e. Memê Şivan wek hukimranî li vê minteqê kiriye çunku bab û bapîrê me ji me re digot wextê futuhatê Umer bin Xettab wextê hatî vê minteqa Kurdistanê ku futuhat îslamiyet neşir kirî, got wî wextî qasidek şande vê deverê, hingî wî wextî got Memê Şivan li vê minteqê hukimranî kir, ku qasidî gotê nêbêna me û te çi ye? Got wî wextî Memê Şivan bersiva wî da got bêjê nêbêna me û te ev agir e, agirekî li ber bû. Yanî mana wê em bi silmî teslîm nabin, em ê şerê xwe kin, em dînê xwe naguherine. Yanî ew xwe diyar dibite ku Memê Şivan li vê devera dibêjinê devera Dubana din e ku ji vê devera deşta Silêvaniyê dibêjin vêga dibêjinê deşta Silêvaniyê ew xwe deşta Dubana dina ye. Sêmêl jî senterê hukimraniya eşîra dina bû li wî wextî li vê derê. Ji ber wê kêşî ev minteqe dikevin de êzdiyatî lê hebûn ku diyar dikite mêjûyê de. Û tu li hawara çim Kurdistanê hemê bêyî tu careke dî bike dewlet û ev êzidiya bên rûnêne ser xwe û careke dî wekî berê bi bêne malê xwe ba. Selamet hatin. Rebbil Alemîn xêra we jî qebûl ka. Ez ê derkevim. Wej bela bistirî bû. Tu li hawara vê dinyayê hemê bêyî ya me û piçûkên me. Şixulê me em sibey ka ji mala xwe tên vê derkê ewil tuwafit bin ziyaretî dibin ew. Em va dera paqij dikine lêk didin ew. Êkî hat xêra şêşim ziyaretî bû ya Xwedê ji me înam duayê lê dikine ê axit biya ê dezîg biya nebiya. Wextê bûk û zava jî tînin têne ber derçikê ziyaretî bine û em serê bûkê moç dikine wê zavayê û bêjine Xwedê bi selamet ke û xêra jêk bibînin û em duayê lê dikine ji kîs Xwedanê xwe wan biçirînin. Pa hema ji qurbanî şêşim mefer e meferê me êzidiya ye hema hincî şêşim sî hazir bê her tîne ber şêşim. Birazayî bikî êdî derî bo re girm û vekim ya şiş. Yanî ew xelkê wê derê demê çin dua û dirozê xwe dikin çine ber wan xase ye. Hawar û. Gazî xwe digehîne Xwedê û wan xasaya ji ber vê hindê jî ev e bo nimûne ez ê xangê bijme. Em ê têne xasê pê re tê tiyê di komelgeha xangê de em ê bijne Şêxmend e. Şêxmend nîşangeha wî li wê rê hatiye çêkirine. Helbet demê nîşangeh miletek li wê derê xwedanê wan ew e bid bivê nîşangehekê çêbikin diviya bi rê û rizmê duristî muwafeqa meclisa ruhanî û li ziyaret tiştekî ji ber nîşangeha ya ziyaret bînin çenku ziyaret em zana cihê 366 xasa ye ku heca Êzîdiya ye û li wê derê xelkê çita ber şîxa diye divê toberkek ji wê rê bêt ax tê de yan zeytûn çiqlekî zeytûnê em jê dibêjine tîne li wê derê ye ew dira nîşangeh bo nimûne ya Şêx Med înana li xangê de înana û qubek ser ava kirine Xelk çi te li wê rê dua û daxwaz û miraz e û heta vê gavê ew Şêx Mende bûwe meqbereye jî. Yanî meqbere jî vê gavê wê li wê rê têne veşartin mirî xaseten zarok jî û yê mezin jî bi rastî. Bawer bike min ev xasa çê kir ev Şêx Mend ser ruhê min şahid be. Ev wî Şêx Mendî ev cû emîre dizane. Wextê wan hewêya ço dihola kebertwê qetand tuafa kebertwê bû. Nûr nîşanga Şêx Med war were jî. Bes kiçik çêkirin. Ez rabûm min çop daxwaz kir min got te muxtarê wan min got babo hema ketiye dilê min de min divê Şêx Med çêkim. Got pa em gundek in hema em ê em ê Şêx Med çêkin. Min got dagê we çêkir wega ê ku du çêkin da nebe tefrîq bêgunil ber xasta. Gelek care demê min seredana van cihê pîroz kir. Min her cihekî pîrozî Êzidiya min seredana hemî kiriye û min hemî jî tewsîq kiriye bi nivîsîn û wêneyê wan hatine girtine. Ev jî projeyê pertokeke ye. Dê bînî paşmawê ewan ber û kils gêça ku hatî herifandin belku wextê dibîn te bi dehê caran ne ecêb e ji ber Evê fermana ku li sala 2014 jî hemî diyar kir ku DAIŞ çawa ew cihê pîrozên Êzidiya xirab kirine. Ji ber salane qubên qub û nîşangehê li ber perestgeha pîroza Laliş salane hatine nûjenkirin û yê li gunda her du sala carekê hatine nûjenkirin. Nûjenkirina wan jî bi gêçê hate spîkirin û û salane hilêla wan yan jî ew cawên kesk û sor û zer û spî hate guherîn li roja tewafê yan jî li roja diwanebiyê. Ev demê tê te niho jî çawa tê te nûjenkirin yan jî spîkirin helbet bi tiriya wan bi helan hatiye çêkirin belku hema êk carê helan hatiye danan û nayê te spîkirin tenê salane carekê ew cawê wê roja helkefta wî ew ê tewafê tê te guherîn. Ew xwe duristiyê em nikarin bêjin ew nîşangeh hemî ê berî hatina Şêx Hadî û em piştî Şêx Hadî bû. Be ji ber giringiya wê, ji ber giringiya wê çûnbû Şêx Hadî seredana vê deverê kiribû. Dibêjinê Kiçik Laliş, lazim her derege zêwege Êzidiya lê hebe an weke bêjin Mehdera Boza ew xasêt Êzidiya ku jimara wan 366 lazim e nîşangeha wan lê hebin. Çenku ew kesên nikarit qesta Lalişê bikit Evel vê derê jî ew nîşangehê wan xas û babçakê me lê hene. Çimku çend xas û babçakê di Êzidiya Lalêşê hen, li Zêwa Memê Şivan jî hene û li Mehdera Boza jî hene. Bes ke mêjûa wê bi duristî em nizanin ka kengî ew 366 nîşangehe lê hen. Ez nikarim seda sed bêjim ku li vê derê mane bes nîşangehê wan lê hene. Ji ber giringiya wê ber qudsiyeta wê, çimku dibêjinê Kiçik Laliş, Lazim e ku xelk wextê seredana wê zêwê biket, ew nîşangehê hemî xwedawenda lê hebin xas û babçakên me lê hene lewmanê. Ez nizanim ka wextê Şîxadî hatibûn yan berî hingê tekîd ez nikarim bêjim, çimku mêjû wextê mirov destnîşan kir lazim mirov belgnaman bizan duristî kengî ye. xwe eger em bên qub yanî nîşangeh ê hemû xasa li hemû deverên Êzîdiya wekî hev in. Bo nimûne me Şêxmend nîşangehê Şêxmend me di du wêlxangê hin. Nîşangeh in deynan e. Hîç cawaziyek nîn nê van e an li wêrê an li Doxata bit yan li Xetarê bit. Meselen Quba Bazîd bo nimûne wal wal li nîşangehê wal ber Memê Şivan hey qub wal xanga kevin hey bo nimûne. Hîç nîne nîşan hîç cawazî nîne. Bes şêwazê ava avakirina quba bi rastî yek şêwaz bûwa berî iz zemanê kevin de yek şêwaz bûwa. Bes bedaxewa vê gavê gelek gorîn ketine ser wî şêwazî de ye. Ew jî ji ber çi nemana zana û ilimdara ku ji sebebê fermana ye ku rêbazeke duristî nemaye li ser biçin. Wek vê gavê jî lazim qube bi şêwazekî hendesî bête avakirin wek tîreşkê rojê, deynana helêlê, herema binî ku çawa dibite çar eleminte ku ax û av û agir û ba ye yan cihê teşsîda ruh tê de şêwazê qubê bi vî rengî tête avakirina. Bes eger hat û li deregê şêwazê piçe gorîn tê de hebit bawer bike ji tênegeştina wan ê ava dikine nizane ku duristî şêwazê duristî yê yekî. Qubê ê ê lalişê vê gavê here berê xwe bide şêwazê quba li hemû dera êk e. Bes hindek gorînê besît eger nav de hebin Lêvekirinê ye, ji nezanîna wan e. Eger bizanin jî wî şêwazê duristî yê lêkine li pê yên berê. Wekî min gotî, zanayê berê nemana ku ew tiştê duristî man çenku fermana û nexweşiya û êzdî terabera kirin.